Rewşa tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê mêvaneke me heye Doktora Meryem Ehmed Hevseroka Desteya Tenduristiyê ya Cizîrê û pizîşka zarokan e jî ew bi xwe. Doktora Meryem tu gelek bi xêr hatî. Niha li ser ekranên Rûdawê me ew dîmenane ji temaşevanan re veguhastin ku nizîk 80 barhelgiran bi pêdawîstî bi alîkariyan ji Başûrê Kurdistanê Di nava wan de pêdawîstiyên pizîşkî jî hene, bo Rojavayê Kurdistanê derman hene. Îcar em dizanin niha pêwîstiyeke zêde ya we he bi aliyê pizîşkî de bo dermanan heye. Di şey bêjiye me li Rojavayê Kurdistanê di warê derman û pêdawîstiyên pizîşkî de çi pêwîst e? Temam. Saeta we xweş. Destpêkê dixwazim spasiya hikûmeta Herêma Kurdistana Başûr bikim û dezgeha Xêrxwaza Berzanî rastî alîkarek gelkî gelkî baş ji me re qedimandin. Saeta we gelkî xweş û Yekîtiya Dermansazê a Başûr jî wekî dî jî çi kesayet, çi mirov, çi saziyê ê Başûr giş Yanî rolek gelkî gelkî baş lîstên di di aliyê tenduristî û gelek alîkarî ji ji me kirin. Hinek jî ji derman dane hevdu inşallah ji me rê bikin. Saeta we gelekî xweş çi kesê mer sekinî û çi kesê çi kurdê me nî di hemû di hemû welatê di hemû di hemû dinyayê de kesê mer sekinî saeta we gelkî xweş. Ji bo aliyê dermana rastî em ji bera berê pê zanin di ême dermanê me bil'adê ji ji yanî ji dora me dihat ji derve dihat lê wekî ana Berê jî derman bi qetara digiya me lê ana hatî girtin teban em wek di hîsarekê de ne xasen ji aliyê nîzamê de derman ewelen ebeden ji me re nayê bes mayî di aliyê başûr de ev ev musaedatê gê ji me re tên wekî dî nexweşxaneyê me wanêkê yanî dermanê ê teware Evaya gelkî gelkî kêm din û dermanê ê şûştina gurçika ve ji xwe tin nebû. Û hîn em bende mualesa ji me bê û hîn jî nehatî yanî gelek nexweşê me nî ê xesîl kiliye wilo mane feqîra û eda wilo jî dermanê ê muzmin yanî ev ev koçberê me nî hatine hejmarek gelkî mezin e yanî di Qamişlê tenê de 82,000 kes in di dora Amûdê de 8000 kes di dora Dêrikê de 8000 kes nexweş in evana jî giş em ketin nav wan de giş ji wanê kê nexweşiyê muzmin in, hinek sikerî ne, zext in, fiqirdem in, nexweşiyê penceşêrê di nav wan de ne, nexweşiyê cildî di nav wan de ne. Evana wekî em em ke heya siha bin edê dermanê ê muzmin ji me re nedihat em nikarin. Di di vê di vê rewşa han de yanî û ev serma han jî û ev berfa han jî fiqîra di ser wan dihat yanî rewşa we gelkî xerab bû. Çin çi çi aliyê Nexweşiyê ê wek bi mûsimî û çi aliyê nexweşiyê ê ê muzmin jî. Doktora niha evên ku aware bûne jî renge yanî barekê din bin ji bo gelek navçeyan weke Hesekê weke Qamişlo û cihên cuda. Mesela niha eve jî barekê din e li ser kertê tenduristiyê Rojavayê Kurdistanê wenî ne hejmara zêde ya awareyan. Niha di nava zarokan de jî nexweşî derketine. Ji xwe nexweşiyê taybet in bi sermayê van pêdawîstiyê ku bi dest wan nakevin. Haletê ku ber destê we hene zêdetir çi ne? Rastî wek min got nexweşiya ana bi serma hanê ke ê sermayê çi biçûçik û çi mezin giş pê ketine. Ana ê sermayê tiştê tiştê tari em dikarin bimeşînin tiştê wek şewbanê em dikarin bimeşîn. Bes ana wek ana meselen em hîsarek li ser me em nizanin ev hîsar hanê ke çi qeysî bidomîne. Û dûrê jî ana di meşfê me de mustewsifatê me de gelek ji destê me derketine. Di meşfê me û deh mustewsifatê me ji destê me derketine tev dermanê xwe tev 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 çi yanî çi çi tiştê di meşfê û çîka de heta bi seyarê saefekî ji dest me derketine ketine destê çeda de û teban nehebandine tiştek nemane. Ê evana jî em pê zanin em nizan bê hîsara me heta kengî wê berdewam bike. Yanî wek wek kubanê li me bê Em nizan bê çend mehê dî berdewam bike yanî rastî wê rewşa me gelkî nexweş bi dermanê destê me de jî ro bi ro xelas dibe. Doktora çi nexweşî di nav zaroka de belav bûne? Nexweşiyê nav zaroka de ana şew bi îltîhaba sîngê, îltîhaba qesebatayî, gelek zarokê evê nih evê nih çê dibin. Evana ge taban ge oksîjen wanê ke tune bi yan meşfe tune bi germû tune bi evana jî mumkun e têkevin nuqs eksecê hewadin wanê ke lazim in. Eda wilo di ê zaroka ekterşî evaya evaya lazim in. Û hûn çi dibinin? Meselen wan haleta hûn çawa çareserî dikin? Çi dermana hûn dibinin? Ber destê we heye tiştek? Tiştê îsafî meselen tiştê heraretê em kêm bikin em em tiştê nav destê me ê tewar em dikaribin em em ji war diqedimîn bes wekî dî dermanên dî meselen dermanek dî em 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 binivîsên cem me tune be ev koçberana jî feqîra yanî nikarin dermana ji derve jî bikirin evana. Îca ev dermanê ev ana yanî ê wek ê kuxkê be ê ê îltîhabê sîngê be ê gelek gelek nexweşî jî mesela gelek nexweşî hene ê feqîra ê meselen ê berê ê nexweşî muzmin bi wan ê esebî bi wan re ne fiqirdem bi wan re ne gelek nexweşiyê bi wan re. hene dermanê xwe nanîne. Li vê dê jî ana ke em yanî cem me tune ne û gelek yanî gelek derman jî ana alîkar kes me kes alîkar me nebe dermana neyên ev zarokana jî wê wilo bimînin. Îcar doktora îşela di nava van alîkariyên ku bi rê ketine bo Rojavayê Kurdistanê di nava kempîna Renç ya Rûdawê de ku beşeke zêde ya wan ya dermanan e jî li xwe digirin. Gelek van pêdawîstiyan li Rojava pir bikin. Yanî destê we xweş be, her sax bin, Xwedê bi we re be. Zor spas bo te Doktora Meryem Ehmed, Hevseroka Desteya Tenduristiyê ya Cizîrê û Pizîşka Zarokan tu li gel me bûyî.